گۆڕەپانا سعدەڵڵە الجابریە لە ناڤەندە باژارێ حەلەبێ باکوورێ سووریێ. بدەهان خەلک و بەرپرسێن باژار دژی ترکیە خۆ پێشاندان کردن. سلۆگانا سالڤەگەرا هەشتێ و سێیەمین ئاداگیرکردنا ترکیە ji Lîwa İskenderun re gonavê Hatay lê kiriye bilindkirine. Em hatine êrişên Tirkiye şermezar bikin. Çil bakur Bakurê Rojhilatê welat be. Em dizanin jî ku xewnên Turanî li ba Tirkiye hene da ku erdekî zêde ya welat dagîr bike. Mehîna dagîrkirina Lîwa İskenderun ji bîr nekiriye heta em rê bidin Tirkiye beşekî din ji erda me dagîr bike. Bigotina berpirsên Partiya Komünîsta Sûriyê, Tirkiye bi piştevaniya NATO û İsraîlê axa Sûriyê dagîr kiriye. Lewra dibînin govî welatî serwerî û yekîtiya axa Sûriyê bin pêkiriye û dibêjin jî Tirkiye dixwaze Sûriyê dabeş bike. Di salvegera dagîrkirina Lîwa İskenderun de ku di sala 1939 de bi razîbûna civaka navdewletî çêbibû, em hatine tekez bikin ku Lîwa İskenderun tevî ji aliyê Tirkiye ve hatiye dagîrkirin jî lê her û her dimîne axa Sûriyê. Tirkiye her dixwaze beşekê din ji axa Sûriyê dagîr bike. Sala 1938 Fransaya kolonyal got Sûriyê dibin deselata wê de bû. Lîwa İskenderun got parêzgeheke Sûrî bû. Ebreya dayîna deselata otonomî ji Sûriyê cuda kir. Di sala 1939 de ji İskenderunê vekişiya yekser hêzên Tirkiye ew dagîr kirin û birêya referandumekê tevlî axa welatê xwe kirin. Loloxan Rûdaw